Hûn vî camêrê dibînin? Berê ev camêr gelekî nermoviç bû. Gelekî bi xwe nabawer bû, ji xwe nerazî bû, ne kêfxweş bû. Lê niha wek hûn dibînin gelek hatiye guherîn. Ji ber ku di mala xwe de hinekî hatibû pişaftin, di mala wan de bi îngilîzî diaxivîn carna. Lê kurdiya wî jî ne xirab bû. Lê piştî ku hatiye mala Pîçûy, êdî ew jî hatiye serêya rast, êdî ew jî bi kurdî daxiva. Ji ber ku di mala Pîçûy de tenê ziwanê kurdî daxivin. Pîçû tenê kurdî dizane, ji ber wê yekê jî gelek ji xwe razî ye. Wek hûn dibînin kuriya xwe jî ba dide, bi xwe bextewer e, serdest e. Lê Pito êdî hêdî hêdî ew jî tê rêza wî. Lê hinek tiroviroyên me hene dibêjin em ne dijminên zimanayî ne. Ji xwe me ne got bibine dijminên zimana em tenê dibêjin nebine dijminên xwe û zarokên xwe wekî pito halê binêr. Heke hûn ji rabûn û rûniştina xwe bi zimanê dayikê zimanê kurdî bikin hûn ji wekî vî êdî ji xwe razî dibin, kêfxweş dibin, bextewer dibin, bi xwe bawer dibin. Lê bi zimanên dagîrkeran hûn ê herî her şikestî bin, her lawaz bin û her tim hûn ê hez bikin ku kêmasiyek di we de heye. Hema li Pîçoyê binêrin, Pîço qet kêmasiyek wî de nîne. Tê ew diçe û hizrekî ji bo yekî jî nake. Ne wisa Pîço ha?